Li Rojavayê Kurdistanê PYD û çekdarên xwe di armanckirina xebatkarên Kurd û malbatên wan bi her awayekî berdewam e. Li Rojavayê Kurdistanê ji destpêka wergirtina PYD ji hin navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji destê rejîmê armanca bi sedan xebatkar û malbatên wan kirine û ta niha jî berdewam e. Kiryarên PYD derheqê xebatkaran bi hemû astên tundûtûjî ta terorkirinê hebûn. Mîna terorkirina Nesridîn Birhik, endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, û revandina Behzad Dorsin, endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û terorkirina Mişe'el Temmo, serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê û pêkanîna komkujiyan derheqê malbatên xebatkar de mîna komkujiya malbata Şêx Ne'san li Efrînê û malbata Bedro, herwiha girtin û revandina kes û karên pêşmergeyên roj û bilindkirina sloganên xiyanetê û tometên dûrî rastiyê li dijî serkirdeyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û di berdewamiya wan kiryaran de jî Desteserkirina mal û milkên xebatkar û kes û karên wan. PYD ku îdia biratiya gelan û netewa demokratîk dike û hemû tometên wê ji dijberên wê re hevkarî û alîkariya Tirkiyê û serokê wê Recep Tayyip Erdogan e. Lê li Tirkiyê ta weke îro mal û milkên serokê pkk Abdullah Ocalan û kes û karên wî û serkirdeyên pkk nehatine desteserkirin. Ne jî li ser demê rejîma Esed beriya 2011 an mal û milkên xebatkaran nehatin desteserkirin.